Di axaftineke xwe de li navenda Atlantic Council li Washingtonê Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson roja Sêşemê diyar bû ku dixwaze hin hêviyan vejîne ji bo çareseriyeke dîplomasî ya rûberûbûna Koriya Bakur li dor programa wê ya navokî û testkirina mûşekan. Her demeka Koreya Bakur bixwaze em amade ne biaxivin. Em amade ne kombûna yekem bêyî mercên pêşwext pêk bînin. Ka em tenê kom bin, em dikarin heta behsa kêş û hewayê jî bikin. Em dikarin behsa wê yekê bikin ka maseya me divê gulover be an jî çargûşe be. Eger ev bala wan dikişîne, bila wiha be. Koriya Bakur jimarek taqîkirinên mûşekên balistî kirin di van mehên dawî de di nav dijî ya meha yanzdan ku Koriya dibêje ew dikare bigihe hemî axa Amerîka û metirsiyan derdixe holê ji bo pevçûnên navokiyên karesat li nîvgirava Korî. Tillerson diyar kir ku axaftin dikarin dest pê bikin tenê dema taqîkirinên navokî rawestin. Eger çi mercek hebe ji bo her tiştê li holê dê axiftin zehmet bin. Eger di nîva axiftinên me de tu biryara testkirina amîreke din bide, dê axiftin zor bin. Nabe di nîva axiftinê de tu biryara avêtina mûşekeke din bidî. Ez bawerim ew baş tê digihin ku eger em axiftinan bikin divê me demeka aram hebe. Li gel nîşandana wî ya bi fişarên dîplomasî, Tillerson got cezayên tund û pîvanên din tenê dikarin bi ser kevin, ji ber ku leşkerên Amerîka bi temamî amade ne ku bilevin dema têkçûna hewlên dîplomasî. Wî her wiha got Çînê berê hin gav avêtine ji bo xwe amadekirina ji pêlên mezinên penaberên Koriya Bakur re dema seqamgîriya wê têk biçe.